terörün nasıl kolektif uygulandığını gösteren bir olay. Dîsa Serok Komarê Tirkiye, Recep Tayyip Erdoğan ve Geriya Karê Gafan Ledijî Kurdên Sûriyê û destkeftinên hêzên YPG. Serok Komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan doh di kongreke AKP de li zanîngeha bajarê Entabê yê li Bakurî Kurdistanê gotarek pêşkêşî kesên hazir kir. Mijarên herî sereke di gotara Erdoğan de ew bûn Rojavayê Kurdistanê, PYD û avakirina rêveberiya Xweser li bajarê Til Ebyedê. Erdoğan dîsa gef li PYD kir û got PYD ji Tirkiye re bûye gefek pirmezin û cihê metirsînê, lê em Bakurî Sûriyê di dest wan de nahêlin. Li gorî rojnameya Sabah ya Tirkî, Erdoğan got ku ji 195 niştecîyên Til Ebyedê erebin, lê PYD li wê deverê kantonekê ava dike û armanca wan girtina Bakurî Sûriyê ye. Erdoğan dîsa ew yek dubare kir û got PYD rêxistineke terorist e û di nav PYD de 9400 endamên PKK hene û li Sûriyê kar dikin. Erdoğan wiha domand û got welatên ku xwe wek dost nîşanî me didin vê yekê nabînin û em dizanin goçekên wan ji Kurdan re dirin. Ji berî 4 salan ve bi taybet ji destpêka şoreşa Sûriyê de karê Erdoğan gotin û gefên bêencam bûn. Erdoğan dev ji Beşar el-Esed berda û berê xweda êriş û gefan li dijî Kurdên Sûriyê û serkeftinên guhêzên YPG bi dest dixînin. Erdoğan di elboma dawî ya gefan de got go Cerablûsê xêza sor e. Berî niha ev gotin li ber guhê herkesê Sûrî ket dema ku Erdoğan got Hemsê xêza sor e. Hemsê çû, Helebê xêza sor e, lê Heleb jî çû. Piştre Erdoğan li hember pêşketinên YPG li seran serî Rojavayê Kurdistanê got ku Til Ebyedê xêza sor e, lê gefa wî bi erdê ve çû dema ku Til Ebyedê û derdora wê kete bin destê şervanên YPG de û niha Cerablûsê îjabû xêza sor. Di encama gotin û gefên xêzên sor de yên Erdoğan ew yek hate tekezkirin ku tenê gerefêta Erdoğan sor derket. Lê gelo gerefêta wî jî xêzeke qedexe ye anna.